Ji demên we xweş temaşevan û guhdarên hêja, em dîsa bi we re tevî xelekeke nû ji fêrbûna zimanê Kurdî. Îro waneya me li ser mijareke gelekî girîng e. Ev mijar di dema dawiyê de ji min hate pirsîn, ji ber vê yekê me vîdeoyek pê çêkir. Navnîşana vê waneya me çi ye? Cînavka vegerok xwe, cînavka xwe. Ev beşê pirsan e. Me got li ser kanala me beşek taybet ji bo pirsan heye. Kesên ku dipirsin em bi pirsên wan vîdeoyan çêkin. Ji ber vê yekê jî ev beşê pirsan me me got em di beşê pirsan de gihan waneya çarem û navnîşana wê, enwana wê cînavka vegerok xwe ye. Niha berî em derbasî waneya xwe bibin, dixwazim li vê derê li ser çend hevokan rawestim. Hevoka yekem li vir, Ez nanê min dixwim. Gelo ev hevok rast e yan şaş e? Bêguman şaş e. Rastiya wê çi ye? Ez nanê xwe dixwim. Hevokek din, Em nanê me dixwin. Gelo ev rast e yan şaş e? Bêguman şaş e. Rastiya wê çi ye? Em nanê xwe dixwin. Gelo çima ez nanê min dixwim şaş e û ez nanê xwe dixwim rast e? Û çima em nanê me dixwin şaş e û em nanê xwe dixwin rast e? Ev mijara me ya îro ye. Ji ber ku îro giraniya vê mijarê yan vê xelekê li ser cînavka xwe ye. Ji ber vê yekê em ê derbas bin wekû pênasiyekê ji wê re. Cînavka vegerok xwe, cînavka xwe. Dibêje çima ev cînavk bi navê xwe hatiye nasîyan û yan çima navê xwe lê bûye? Dibêje ji ber ku ev cînavk li xwediyê xwe vedigere. Yanî di hevokê de ev cînavk li xwediyê xwe vedigere, ji ber vê yekê me navê wê kirî cînavka vegerok xwe. Gelo bikaranîna wê çi ye? Dibêje di hevoka ku kirde bireser û lêkera xwe li heman kesî vedigere de tê bikaranîn. Di kijan hevokê de? Di hevoka ku kirde bireser û lêkera xwe li heman kesî vedigere. Çawa? Em ê niha derbas mînakekê. Li vir mînakek, berê em li ser mînakê rawestin, dixwazim bibêjim li vê derê wekû tîbinekê nivîsandiye, kesê yekem kî ye? Ez, em. Kesê duyem, tu, hûn. Kesê sêyem, ew, ew ya pirjimar. Em vegerin mînaka xwe. Ev mînak li vir ez nanê xwe dixwim. Bêguman ev hevok rast e, çima rast e em ê ji we re bibêjin. Lê berê em bibêjin ez kî ye? Ez di vir de kirde ye yanî faîl. Nanê xwe bireser e. Ev nanê xwe bireser e yanî mefûl bihî. Xwe ji xwe cînavka xwe ye. Dixwim lêker e yanî fe'l. Dibêje ev hevok rast e çima dibê ji ber ku ev sê şertên cînavka xwe bi cih tîne. Sê şertên wê heqiq dike. Çi ye yek ji wan? Dibêje yek ji wan divê ku lêkera hevokê yanî fe'lê wê li gor kirde bê kişandin. Di vir de jî 100% ez dixwim, dixwim li gor lêkera ez hatiye kişandin. Ji ber vê yekê ev yek ji şertan 100% bi cih hat. Ya din dibêje divê biresera vê hevokê ew jî li kirde vegere. Di vir de ez nanê xwe dixwim. Nan yê kê ye? Yê min e. Bireser ew jî li kirde vedigere. Ji ber vê yekê me li vir xwe nivîsandiye. Em nikarin li vir bibêjin ez nanê min dixwim. Ji ber ku dixwim li kirde vedigere û bireser bi xwe ew jî li kirde vedigere. Ji ber vê yekê me gotî ez nanê xwe dixwim. Em niha derbasî mînakeke din bibin ji bo ku hîn zelaltir bibe. Di vir de mînakeke din. Ez nanê te dixwim. Di vir de hêmanên vê hevokê ez kirde, nanê te bireser e, dixwim lêker. Me got lêker fiil, bireser mef'ûl bihî, kirde fail. Çima li vê derê me me gotî ez nanê te dixwim? Em vegerin binêrin kanî ev mercên cînavka vegerok bi cih tîne yan na. Divê li berî her tiştî lêker li gor kirde bê kişandin. Ez dixwim. Ev ev merc bi cih hat. Lêker li gor kirde hatiye kişandin. Ya din dibêje divê bireserê wê jî li gor yan li ser kirde vegere. Dema em dibêjin ez nanê te dixwim, ev nan ne yê min e, yê te ye. Çaxa ez vir bêjim ez nanê xwe dixwim, wê demê wateya hevokê ji binî de tê guhertin. Yanî wê demê nan nabe yê te, dibe yê min. Ji ber vê yekê min li vê derê negotiye ez nanê xwe dixwim, lê me gotiye ez nanê te dixwim. Na dibêje ev yek ji bo pirjimariyê ji tê bikaranî ango ku kirdeyê hevokê pirjimar be. Wek vê derê hûn. Hûn kirde ye. Nanê xwe bireser e, xwe ji xwe hûn zanin bo cînavka vegerok ev dixwin ev lêker e, lêkera di vê hevokê ye. Ka ku em niha vegerin mercên bikaranîna cînavka xwe ya vegerok xwe em binêrin. Dibêje ya yekem divê lêker li gor kirde bê kişandin. Hûn dixwin. Ev merc bi kar ev merc bi cih hat. Ya din divê kirde bireserê hevokê mef'ûl bihî ew jî li gor kirde yan li kirde vegere. Hûn nanê xwe dixwin. Ev nan yê kê? Yê kesê ku em ji wan re dibêjin vê gotinê. Ji ber vê yekê me li vê derê ev bireser jî li li kirde vedigere. Me gotî hûn nanê xwe me xwe li vê derê daniye hûn hûn nanê xwe dixwin. Kana em derbasî mînakeke din bibin ku tê de ne xwe lê belê me were bikaranîn. Ji li vê derê me got dîsa ji bo pirjimariyê hûn li vir di vê hevokê de kirde ye nanê me bireser e dixwin lêker. Mercê yekem divê lêker li gor kirde bê kişandin hûn dixwin. Ev merc bi cih hat. Ya din divê bireser jî li lêker vegere. Ka em binêrin bireser de vedigere hûn nanê me. Ev nan yê kê? Nanê me ye. Ne yê kesên ku em bi wan re diaxivin. Ji ber vê yekê em li vê derê nikarin bibêjin hûn nanê xwe dixwin. Ku em bêjin hûn nanê xwe dixwin wê demê nan dibe yê wo kesan ne yê me. Lê ji ber ku nan yê me ye me gotî di vir de ku hûn nanê me dixwin. Ev bû cînavka vegerok, cînavka xwe. Bi rastî ev pirs ji xortekî Alman ji min hate pirsîn, xortê Alman ji min pirsî. Ev xort jî wî jî dest bi xwe fêrkirina zimanê Kurdî kiriye lê çend pirsên xwe wiha hene. Ji min pirsî ji ber vê yekê me ev vîdeo jê re amade kir. Em bi hêvîna her kesê ku temaşe kirî, guhdar kirî jê sûdeyek girtibe. Ta xelekek din bimînin di xêr û xweşiyê de.